Ez sêzdemîn salvegera damezrandina YPJ'ê, her wiha rojbûyîna Rêber Apo ku ji bo me bû îlhamê tekoşîn, xurtkirin û gihandina serkeftinê. Destpêka avabûyîna şoreşa Rojava de kî em hetanî roja îro jî û di dinyayê de jî bi vî rengî tê naskirin kî şoreş şoreşa jinan e. Elbet hebûyîna YPJ'ê, avabûyîna YPJ'ê di nav vê şoreşê de Bo xwedî îlhamekî ji bo hemû jinan ku di nav hemû qadan de bikaribin cihê xwe bigirine. Bi rastî jî qezencên vê pir zêde ne. Çunkî tekoşîna jinên Rojava ne tenê bi Rojava re sînordar ma. Her wiha derbazî Şengalê bû, her wiha derbazî Rojhilat bû, her wiha derbazî hemû welatên Rojava bû. Kî ji bo hemû jinan bû cihê îlhamgirtinê ku ev jin jî bikaribin bi îradeya xwe, bikaribin bi fikrê xwe tekoşîna xwe bikin. Tekoşîna ku berê di asta kesan de jî dihat meşandin, bikaribê daha zêdetir rêxistinkirî bê kirin ji bo ku bikaribê encamê. Rêxistinbûyîna YPJ'ê û tekoşîna ku da meşandin bi taybet Di aliyê wê yê leşkerî de, yanî ji derveyî ku em bêjin di aliyê adet û teqalîdên ku heyî ê vê civakê ku şikandin, mêzekirina ku li jin heyî, li kêlekê de tekoşîna jin li beramberî hêzên tarî ên wekî DAIŞ'ê ku tehdîd in ji bo mirovahiyê, ev her du sebeb her du sebebên esasî taybet rêxistinkirina me wek jin, çi di aliyê me yê leşkerî de dibe, çi di aliyên me yên dîtir de dibe. Daha zêdetir balê jinên cîhanê. Meta demkî ya ku heyî xwediyê çi hişmendî ye pir zêde diyar e ji bo hemû bi taybet di serî de ji bo jina piştî wê ji bo hemû Sûriyan metirsiyekî çawa didê avakirin diyar e. Ji ber vê yekê em wek hêzên YPJ'ê ku di nav Qesedê de me cihê xwe digirt piştî ku meseleya entegrasyonê hat nîqaşkirin Hewldanê me li ser vê esasê ne ku em bikaribin di nava vê artêşê de wek hêza YPJ'ê heyî ku di nava Qesedê de cihê xwe digirt, bi entegrebûyîna hêzên Qesedê re em jî wek YPJ'ê bikaribin entegre bibin. Lê bi rastî jî di vê aliyê de pir zêde di aliyê hikûmeta demkî de pir zêde nêrînên yên wisa ku em bêjin Erênî me girtiye ji bo ku em wek jin bikaribin beşdar bibin, pir zêde nêrînên wisa dernakevin pêş û em dizanin wê wisa rehet jî nebe qebûlkirina jin di aliyê vê hikûmeta niha heyî de, çunkî hişmendiya temsîl dike diyar e çi ye. Hevdîtinên me bi giranî li ser vê esasê ne û bi rastî jî kesên ku bi wan re hevdîtin tên çêkirin, Wekî ku heyanî niha destkeftiyên YPJ'ê ku bi dest xistine an erkê xwe yê mirovahiyê yê ku hetanî roja îroj dayê çêkirin li beramberî hemû dinyayê, nêzîkatiyên heyî, nîqaşên heyî erênî ne, destekdayînekî heye. Ev jî hindik daha zêdetir êdî li gorî tekoşîn û xebatên em bidin. Yek jî rastiyekî wisa heye, tu welat ji bo hin hereketên dîtir an jî ji bo hêzên dîtir wê meslehetê xwe berteref neke. Em di vê rastiyê de yanî em em di ferqa vê rastiyê de ne jî. Lê bi qaserî ku em bikaribin em ê jî hewldanê ku em me me ev erkê xwe yê mirovahiyê li beramberî her kesî kiriye ku dostên me, kesên me nas dikin heta roja îroj li kêlek me ma. Wê em bi vê bawer in gelê me jî me nas dike, em jî gelê xwe nas dikin. Hêza me gelê me ye, moralê xwe jî em ji gelê xwe digirin. Xurtbûyîna tekoşîna me jî ji hebûyîna gelê me li kêlek me tê. Ji ber vê yekê ne mumkîn e ku em wisa rehet rehet bikaribin ji dest. Ev esas e. Yanê xwe parastina me em ê dewam bikin. Hem wek YPJ xwesertiya xwe jî parastin û hebûyîna xwe parastin bi vî rengî û cardî heta roja îroj ku me çawa di hemû kolanên xwe de, di hemû xetên xwe de, di hemû cîhan de me xwe diparast bi vî rengî em ê vê xwe parastin.